Ez di sifê duyem de bûm, ziman qulupî zimanê kurdî. Ji wê çaxê de ez zimanê kurdî dixwînim û heta roja me ya îro de zimanê kurdî pir qenc e, pir gavek pêşketî bû di dîrokê de da ku em ji bo ku em nas bikin Ji bo ku em nas bikin dîroka me çi ye, em nas bikin zimanê me yê dayikê çilo ye, baş e ne baş e, xweş e ne xweş e. Her wiha jî ji bo ku em nas bikin, ji bo kesê li derdora me nas bikin zimanê me yê dayikê heye û em li ser venagerin tu carî. Destpêkê de dema ku em kelefz me dest pê kir zehmet bû. Piçikek di nivîsandinê de zehmet bû li me bi me'no em berê erebî bûn di sefa ewil de me erebî dixwend. Yan jî wekî dina zêde her tişt hêsan bû. Sefa duyem me xelas kir, sefa sêyem zêde zêde hêsan bû li ser me ji ber ku zimanê me ye. Ji refê dua ve heta kin hat ji xwe her car ya yekemîn im û pileya min her car ya 100 ye. Rastî ez bim dixwazim bima rakandin ji ber ez hej nûçe dikim gelkî. Her wiha dixwazim Eno behsa kurdayetiya xwe bikim li tevahî cîhanê re, eno behsa berê bikim çawa bav û kalê me ezab xwarin, te zehmetî dîtin heta ku karîbin nifşê we yê were bi zimanê kurdî bixwînin me çiqa xwîna şehîda rijand. Rastî ev gelkî serbilindake ku ez rojekê ji roja bima rakandin û ez behsa van tişta bikim. Yani niha meselen gelek ehlê ku em wan nas dikin nizanin dîroka kurdî çi ye, nizanin zimanê dayika wa çi ye. Ew bi xwe bilesas zimanê dayika wa zimanê kurdî ye. Jinga em ketine vî zimanî de me dîroka xwe nas kir, me çanda xwe nas kir, me zimanê xwe nas kir. Yani me dîroka xwe bêhtir ji berê fêm kir.